حاصلا بحرمت ام فيديو بدن بهفرنا بالسرنويسا چما پێویستی پێ هەیە و لە باوەریەکی وەری خودی دەرکەتن بناوێ باوەریە ئەزدایی و چما divê demê de em bi xwe dîroka xwe bidine nivîsandin. Dibin vê mijarê de qasî pirtûkekê jî dikare were nivîsandin lê li gorî zanîn û şopandinên me tenê em dikarin qasî çend ropela berhevûdin bikin û hinek tiştan ji bo we bînin ziman. Ev tiştên werin ziman jî bi tenê têrê dikin û sebebiyetekî didine çêkirin ku mirov rewşa xwe li berçav deynê û pêşniyarekî bide rewşenbîriyê famkirinê ku pêwîstiyek were bicêhanîn, valayiyek were dagirtin û li xwe vegerînek were çêkirin. Yani gazinên me ne tenê di gotinan de bimînin, di pratîkê jî de gav werin avêtin. Ev yek jî wê tenê bi bejdarbûn û piştgiriyên we pêkan bê, guhertina ku tê pêşniyarkirin daxwaza guhertinek ye ku em li orjînaliya xwe û li dîroka xwe ya rast xwedî derkevin. Da ku ev baweriya xwedî lê werê derketin dibin kontrola me de bê û deriyên pêşketinê li ber me neyne girtin, ne manîpûrekirî bê û ne jî dagirkirî bê. Kîjan devera mirovan bêşê, mirov jî li ser wê deverê her bi şikayet e. Hetanî ev dever rehet bibe. Eger problemek wiha tune baya, wê mejiyê me tunebûnek neaniye bîra me ku em bigazin bibin. Ji we guhdar û şopdaran jî tê xwestin ku hûn jî li ser vê mijarê bisekinin û hewl bidin van çend ropelan bi bejdariyên xwe yên cude cude zêde bikin. Vê mijarê bi pirsan bi şîroveyan û bi lêkolînan xweş bikin, dewlemend bikin û geş bikin. Gelek kesaet hene û dibêjin kesaetên neoldar ne xwedî mafin li ser olan biaxivin û olan münaqeşe bikin. Lê ji bîr dikin ku olan bi xwe jî ev lêpirsîn û münaqeşe çêkirine, hetanî olên xwe yên nûjen afirandine û ol û baweriyên xwe yên ku berî wan hebûn jî red kirine. Ji ber ku afirandina oleke nûjen wate neqayîlbûna jiyana bi olên wan yên berê re ye. Yani encama nerazîbûna bi olên berê re ye. Ji olên xwe yên berê neqayîlbûn ku li dewsa wan olan jî alternatîv ol dane afirandin. Eger rast baya oldar jî bi van gotinên xwe ku dibêjin girîng e ser olan nê xeberdan bawer bana, wê olên duyemîn û olên sêyemîn li dinyayê heyî qet nehatine çêkirin, yan jî nehatine afirandin. Nîmûne wê şîxadî pêwîstî pê nedîte ku baweriya berî êzdîtiyê biguherînî, baweriya berî êzdîtiyê biguherînî û êzdîtiyê bidê çêkirin. Her wiha wê çêkerê İslamiyetê pêwîst nedîte tevaya bawerî û olên berî wan heyî red bikire û İslamiyet biafiranda. Bi van sebebiyetan mirovên neoldar mafdar dibin ku lêpirsînan çêkin, hesaba min bipirsin û tilihan deynin ser her kêmasiyeke heyî di nava van olan de. Çawa ku Tirk şamanîst bûn û ji bo berjewendiyên ewlekariya xwe İslamiyet qebûl kirin, çawa ku Ewropiyan bi navê olan bi milyonan însan ji hevûdin kuştin û mecbûr man 180 dereceyê xwe biguherînin, çawa ku şîxadî hat û guhertineke radîqal de çêkirin, em jî bi van nêrxandin û gotîbojên xwe pêşniyar dikin ku li gorî dem dixwazê, li gorî şert û merj dixwazin tevaya jiyana me ewlekariya me berjewendiyê me li berçav werin girtin û li baweriya ezdayetiyê yan jî ezdayiyê werê xwedî derketin. Şîxadî bi gotina xwe ku çêkiriya
شیخاتی bi guhertina ku çêkiriya rê vekiriya ku li gorî her demekê guhertin dikaribin werin çêkirin. Bi vê mijarê girîdayî fîlozofê Fransî bi navê René Descartes ku di salên 1600 de jiyan kiriye wiha dibêje: Em ê çawa zanibin rastî çi ye û nekevin nava şaşiyan. Dibêje eger salikeka sêv li ber we deynin, pêncî sêv tê de hebin û wekî rastiyekê bifroşine we. Hûn wê çawa zanibin ku şaştiyek tê de heye? Dibêje divê hûn rêbazekê bikar bînin û sêvan yek bi yek ji nav hev û din derxin, hetanî hûn zanibin çend ji wan sêvan xerabene û çend ji wan sêvan jî nexerabene. Wî çaxî rê li ber şaşiyan tê girtin. Halê hazir bi van şîrove û gotûbêjên xwe jî em jî dixwazin sêvan yek bi yek ji nav hev û din derxin, da ku em zanibin çi şaştî hene û çi şaştî têne kirin. Yan jî divê em çawa tev bigerin ku rê li ber şaşiyan werî girtin. Olên me müdahaleyî her tiştekî me dikin. Ji jiyana me, ji rabûn û rûniştinên me, ji xwarin û vexwarinên me, li ser her tiştekî me biryaran didin. Müdahaleyan çê dikin, çima oldarek mav bi xwe re dibînî û müdahaleyê siyasetê dike, lê siyaset nikare li ser olekê biaxibe yan jî münaqeşeyekê li ser mijarekê di olê de bide çêkirin. Çima oldarek dikare bi navê olan biryaran bide, lê siyasetekî ne oldar, lê kesayetekî ne oldar nikare karê wî oldarî nîqaş bike. Bo vê yekê ev rexneya ku tê gotin girîng e li ser olan neyê axaftin, bê wateya, bê mantiqa, xwedî siyaseta, bê bingeha û xwedî nakokî ye. Kesayetên bêjin dest nedine olan, destdana olan ne di berjewendiya me de ye, girîng e zanibin û ji bîr nekin ku ev bi sed salan e kesî dest neda bû van olan her karên xwe dimeşandin û em jî her bi şîret û biryarên van olan herdem hatin êşandin. Ji ber ku wî çaxî jî digotin li ser ol û oldaran neaxivin, münaqeşeyan nedine çêkirin. Van gotinan, van müdahaleyan hiştin ku bi 10,000 însan hatine kuştin û ti hesab jî ji sûcdaran nehate xwestin. Vê müdahaleyê hişt ku em bindestman penaber bûn de her warî de jar û perîşanman. Başa bi vê destnedana olan çi hate bi dest xistin? Encam çina berpirsyarê van encamên neyîn û hesabên van encaman kî wê bide? Em dest nedine olan û encamên olan nedine nîqaşkirin, wê ol bisekinin û ev ol bêdeng bimînin gelo. Wê müdahaleyî jiyana me nekin gelo. Girîng e ji hêla her Kurdekî xwenaskirî werê zanîn ku cangoriyên Kurdan yên mîna lehengan ji sedî 95 ji hêla xwendevanên van olan ve hatine cangorî kirin. Sedemên perîşanî, rebenî, talanî, penaberî teve olên me ne, ji ber ku olên me nahêlin ronahî werê nava me, rastiyan ji ber me vedişêrin, her tiştekî me müdahale dikin, li ser me naxeydin û dibêjin bi her tiştekî me jî razî bin. Ev kiryarên olên me helbette îndîrekt talîmatên dagirkerên me ne. Oldar jî di vî warî de têne bikaranîn. Hinek ji oldarên me bi zanistî yan jî bi nezanî van talîmatên dagirkeran bicih ev nerînên ku em tînin ziman helbette karê rewşenbîran e, karê akademisyenan e, lê gava daxwaz pêwîstî valayî hebê û rewşenbîr rolên xwe neleyîzin, wî çaxî wê hinek wekî me normal mirov jî derkevin û hinek rastiyan bînin ziman û rewşenbîran teşwîk bikin ku di karê tê xwestin de aktîv bibin.
pêkana ev gotûbûyî me jî rolekî bileyzin ku di pêşerojê de tevaya van beşên hatina behskirin piştgiriyê bidine vê karî, wî çaxî wê çandek werê çêkirin ku her kesayetek karibê azadane rexneyên xwe bîne ziman û hisaban karibê ji her kesayetekî sûcdar ji her kesayetekî xwedîkêmasî bixwaze. Hetanî vê kêliya em tê dena jî bi hawayekî vekirî, azadane û bêfikar minaqeşa lêpirsîn rexne li ser van olan û karê van olan nehatine çêkirin ji ber ku rêçek wiha vekirî nehiştine û mentalîteyeke wiha jî nedane afirandin. Yên ku nahêlin mentalîteyên wiha werne afirandin jî desthilatdarên xwedîberjewendî ne ku ew bi xwe jî bindestê dagirkeran e. Ev e demeke dûvedirêj e ku di nava civatên me de nîqaşên me de jiyana me de qasî hijmareke bilind hemfikirin ku bi vî rengî bi rêvebirineke wiha ku halê hezir em têne birêvebirin em wê qet nikaribin bibin bersiva pêşeroja xwe. Ji ber ku gelek dengên cude cude hene di nava me de û karekî birêk û pêk jî nayê meşandin. Sedemên van encamên neyînî jî berjewendî ne ku di nava me de rol dileyzin. Em dixwazin tiştek werê çêkirin ku di nava me de berjewendî nikaribin rol bileyzin. Ew tişt jî ew in ku li baweriyekê werê xwedî derketin ku vekirî bê, li gorî demê bê, li gorî daxwazên tevaya civakê bê û karibê bibe bersiva daxwazên tevaya nifşên dirê de. Dixwe guhertineke wiha de bi hewayekî xwezayî wê welatên sekûler jî her piştgirê guhertineke wiha bin. Encamên ku em gihanayê olên me ne li gorî aqil û mantiq têne birêvebirin, bêtir li gorî hedet, nav, mentalîte û berjewendiyan têne birêvebirin. Tiştê ku aqil û mantiq tê de tune bê jî rîzîkoyekî herî mezin e di jiyanê de ku her wextî karibê di karê xwe de bi bin keve. Li gor çavkaniyên li ber destên me û li gorî rewşa pêtî jiyankirin, wê bi heman rêveberiyê, bi heman siyasetê, bi heman têklaniyan civaka êzdî 100 salî din li ser piyan nikaribê bimîne. Heftê û sê ferman bi sedan komkujî, zext, tehdît û êrişên sîstematîkî hatine serê vê civakê, lê tedbîr nehatine girtin. Dercivan bûyeran qet nehate girtin. Guhertineke biçûk jî nehate çêkirin. Dîplomasiyek xwedî bingeh û li gorî tê xwestin nehate meşandin. Bo yekdengiyekê xebateke birêk û pêk nehate kirin. Helwesteke avaker û bi tesîr li dijî sûcdaran nehate nîşandan. Hesabpirsînek nehate pirsîn. Heta hewldanên ku erînî bûn jî hatine müdahalekirin. Piştî fermana 2014 berpirsyar ketine nava maratonekê wey li wî xwe bigîne sûcdaran û têkiliyan li gel sûcdaran deynê. Hinek din jî derketine û berê civaka êzdî didine navnîşanekê ku ew bi xwe jî nizanibin bi ku de diçin. Navê dînê xwe kirine navê cangoriyekî olê ku halê hezir tirbawî jî xuya bê. Tevaya fermanên ku hatina serê civaka êzdî jî teva piştî hatina şîxandîne. Tevaya siyasetên hatin meşandin jî psikolojiya civakê, hestên civakê li berçav nedane girtin. Civak kirine dijminê dostan û dostên dijmin e. Êdî ev şiklê rêvebirinê bi wî ye cihê lewaziyê, bêtaqetiyê û bêezmûniyê, yanî bêtecrübetiyê. Em baş dizanin ku dîrok dikarin werin manîpulekirin. Hele di rojhilata navîn de dîrok dikare bêtir werê manîpulekirin ji ber ku dîrokçêker alîgirê fermançêkeran bixwene. Bo vê yekê girîng e em bi zanyariyên
لبر دست خوا بخوا دیروکا خوا بدنا نویساندن کو او دیروکا وری نویساندن روناهی بدیما اولا ازدیتیه و اولا علاویتیه هر چه قاسی ناو جوده بیجی ده ناوا دمه دا جه اورژینالیا خوا دور کتنا و انتگره جیانا اسلامی بونا یعنی کتنا بن تاثیر اسلامیتی اسلامیت بخوشی نا آزاده داگر کریه و مانیپوله کریه نیتک اسلامیت جی قد خویانا که کرونایی بینی ناوا وی ملتی بندست ملتی کرد اگر جی کورایی دیروکا مباحتانی روشن ایرو امتیدنا توایا بویران لبر چاوان ورن درباس کرن امتیدا ببینن کو اسلامیستان بنابن جوده جوده ایریش کمکوژی فرمان هردم آننا سری ملتی کرد اسلامیت جاره که به تنجی لسر وی ملتی بندست نخیدیا و نبویا خودی هلوسته که ارنی کو بچاوان وری دیتن و بچاوان وری خوندن دروشلاتا ناوین دا دولتین هری امپریالیست دولتین داگر کرن کو بناوی اسلامیت هردم آخا کردان داگر دکن و کردان جبو خوا کوله دهیلن اولدارن ما کردان جی حتانی روژا ایرو شیورمند ملت کردن و گلگ جوان اولداران جی راستیان جبر ملت کرد و دشیرن برجواندی خواهیم کسایتی دکنه نابا هر شیرو ویا که خواه و برجواندی خواه هر دم لبرچاو دگرن اولداره که کومینا استثناء خودی هستن کردواری جیبه جهیلا پرگانا داگر کرن با تی ایزولا کرن و تی برطرف کرن چاوا که اولداره که نکاره به هواره که خواهی خاپینوک را به هواره که خواهی دروان را جیان بکی و پیر حوال بمینی کردکی که بناوی اولان هر تشت وندا کری بیجی مجبور دمینی که جیانه که آلترناتیب بده افراندن دوی وری زانین که ترس و فکارین هنک اولو اولدارین متنی اول که بوان شیرو وکرینین لسر اولان اول براستی ورنا فهم کرن یعنی هنک هنه که ناخوازن اول ورنا فهم کرن جبر کو برجواندین هنک اولداران تیخرا کرن پیشنیارا مجبو توایا کردان اوا کو کرد ایدی خوا بهیویا بیزانین اولدارین خوا نهیلن او بخوا حول بدن اولین خوا فام بکن اولدارین کو ایرو خوا وکی اولدار دبینن پیکانا پشتی 5 سالان پشتی 10 سالان بخوا جی جوی اولا خوا بدور کوی جبر مروف دکاره بخواندنا پرتوکه که جیبه وری گوهراندن باشه چه پیوستی پی هیا که اولداره کی هی خواندوان اولا خویا نبویا ممسته اولا خوا ناهیلی پیشیا مروفان وبه که لسر اولان وری آخافتن دم باش حتانی ویدیو کی